Heciyê Cindî, Hêwarî, Para Yekê, Hesen Axa. Hemin hemin e. Were ez qisa Hesen Axayê êla me jî ji te re bikim wekî din tu dizanî. Kalê got li çavê min nihêrî. Min razîbûna xwe gotê, belgê berpala xwe rast kir, nîşan da wekî ez amede me gudariya wî bikim. Hesen Axa nebêjî berxê Xwedê bêjî law. Gotûbêjê min dûmaya xebera xwe kir. Yekî bej bilind bû. Bejne tek rehan, zerîn bû, çavê sûtî mezin agirî bûn. Te digot aqil e di nava wan de rokirîne. Pozê pîjîn bû, sifetê neyse dirêj, enî mezin, porê zerîn. Ya Rebî! Ku bi yekê re xeber dida te digot gul û nûr jê dibarin. Xeberxaşî maqûlî bede bû, lê gelekî yekî dilsax bû. Zû ji xelqê bawer dikir. Gava ku bi cîkî de diçû, te digot derî xa bi xa li ber wî vedibûn û meriv bê hemdê xwe ji ber wî radibûne ser xwe. A yekê isa bû Hesen Axayê Sîpkî. Lê tu were ser vê topraxê, hinekan rehetî nedidanê. Got digotin, Heyran, wexta ku em li welat bûn, mala wan li wê derê axatî li me dikir. Xwedê serdaşade, xa ev der jî ew der nîne wekî ew ê hanê axatiyê li me bike. Ya qenc ew e Wekî rabe here bigije bira û pizmam û êla xwe. Ana bêtifaqî dikare dikeve ortê. Wî çaxê gunê wî stî wî. Got ewên ku isa digotin, yek jî Neçoyê kurê Osê bû. Wekî hêla Eyntabê bi destê hinekan hindik mabû axê bikuje. Îja bîje yekê çawa bû jî ew neçû. Wekî te bê mane tu bikira. Wê bigota baran e tê. Şerma wî tune bû. Li ber xwe nediket. Got carekî jî nişoyê kurapê xwe re gotibû, Herge tu min ji çiyê de jî gilor bikî, ez ê dîsa mîna pişikan rabim ser lepên xwe. Got îja dizekekî çawa bû jî. Carekî hela li welat çûye mala melekî û qurana wî dizîbû. Ji çi re jî dizîbû ji bo çi kesekî serederî pê nedikir. Û wî li her derê qerfê axê dikir, şikiyatê wî dikir. Gava ku me derheqa kirinên wî nemerdî û hinekên din de bihîstin, porê serê me dibû şûjin. Ev çi ecêb! Yên nolanê min jî, yên dilsax digotin, Axir mêrikî êla me xilas kir. Destê xwe ji mal, êl û eşîra xwe kir, rabû xwe da ser me. Em jî niha dewsa qencê wî wan tişta tînin serê wî. Qet tiştê wiha dibe? Peyketiyan aqilê xwe enda kirine çawa ye? Neçê û yên nolanî wî aqilê xwe hinda nekirine. Carekî apê min î Saûl gote me. Ew babax bûne, kubar bûne. Niha jî ku dewsa pakî ji mêrik re bibêjin, rabe here. Em ê axatiyê bikin, dikin ku bi curekî necamîrî wî mêrikî dûrî mexin. Qet tiştê wiha dibe? Niha jî dixwazin li dewsa torina mala Sêrxûn ew axatiyê li vê êla me yê Êzdîxanê bikin. Em gişk pey wê xeberdanê re ker bûn. Te digot çavê hinekê nolanî min teze vebû. Me fehm kir. Çika ew ji çi re issa dikin? Lê kê çi dikaribû bibêje? Ji devê me zêde bû. Neçê hela salekê berê bi naçalîk Sîdîmov re çendekî geriyabû, hirmeteka giran jê re kiribû. Ev yek helbet Hesen Axa dibîst, lê çi dikaribû bikira? Tenê bû. Xelqê jî şerma xwe nîşan wî nedida, nedixwastin pê re xeber bidin. Lê got wî çaxî tenê yek bi wî ve diçû û dihat. Ji gundê xwe Qizilquleyê dihate Dîgorê, bi saetan pê re xeber dida, paşê radibû li hespê xwe siyar dibû paş de diçû gundê xwe. Ew Okîsê Memo bû. Û bi wî teherî gava ku wext ji wexta çû. Rojekî jî me bihîst. Got lê nabêjin. Hesen Axa ji Dîgorê çûye Quzilqulayê, mala wî Okîsê Memo. Hinekan wê çaxê pesnê Okîs dan. Wekî ew rûspî kirin. Mêrik di wî halî de nehîşt, xayîtî pê kir. Lê çi kuma ya neçê û kurapê wî, ew di xwe de werimîn. Wekî çawa esa, okîsê rûtik an çawa digotine okîs rûto. Rabiye pêşa wan, Hesenê ku wan berî daye, Rabiye star kiriye. Di xwe de gelekî ponijîn, bihecîn lê çi dikaribûn bikirana? Eşkere xwe eyan nekirin. Lê wekî din dest bi giliyê nerê kirin. Gotin, wekî wîtî Sirman in, xwe seva Sirmaniyê dikujin. Wekî din wê ji çi re Hesen Axa bivirana mala xwe, nava qewm û zarokên xwe. Lê tu were, wan çiqas digot, herçî heşê wan serî giliyê wan qebûl nedikirin. Navê Okîsê Memo roj bi roj belav dibû. Mala êqil şewitî. Paşê me bîst, go Okîs bi xwe ketiye nava gundan, pêranca Hesen Axa berev dike, kî çiqas dikare bide. Hesen Axayê here welat nava êla Sîpka ku li wê derê maye û dînê Sirmaniyê qebûl kiriye. Û gava ku rojeka payizê her tişt hate serî, gava ku Okîs pez û dewarê berhevkirî giş firot, kire dirav, Sparte axê got hêja bîna axê vebû û êvarekê Hesen Axa ji gundiya re wiha got, Gelî birayê min, qewmê min. Ew çi ku min berê ji we re gotiye ez ê niha dîsa bibêjim. Belkî Xwedê mala wan xirab bike kê ku em ji hevdu qetandin. Dînê Mehmediyê mala me jî, mala we jî xirab kir. Em bûne misilman, hûn mane li ser dînê me yî berê û em ji hevdu başqe bûn. Wexta ku we lawkên xwe şandin vî welatî, ez gelekî şa bûm. Û wexta ku ew girtin, wê çaxê ez bi hemdê xwe hatim ketim orta êgir. Wekî wan xilas bikim. Xelqê we jî ji qirê xilas bikim. Demek ez ha ji van giliya hebûm. Wekî yê ku me aza bike tek û ris e, ev welat e. Û niha gava ku min mal û zarokên xwe hîştin, wekî tenê aliyê we bikim. Hinekî we bi min re bêbextî kirin. Hew dizanin ez ê li vir bimînim, axatiyê ez ê bikim. Bira Xwedê wan re be, tiştek nake. Niha xwişkên min, birên min, dilê min gelekî baristan bûye. Hûn ku ji wê zilmê derketin, mitirê ez bi xwe derketim, mala min, zarokê min. Ez ji we re emrê xweş dixwazim. Û başqe razîbûna xwe didime Okîsê destebirakê xwe. Malî ava Okîso. Bi qewat sihet bî. Bi nav û namûs bî birayê min. Û wî got û ji wê xeberê bi şûn da ew û Okîs destgerdenî hev bûn, got issa digiriyan te digot qey bira birê veridke ber bi sirgûniyê. Girtinê, kuştinê, destên hevdu bernedidan, diçûn riyê hev. Em cimat jî bi wan re digiriyan û teze te digot em û pizmamên xwe wekî çûbûne ser dînê Sirmaniyê ji hev diqetin. Hêja û hêja bû şîn. Em li welatekî, ew li welatekî din. Û girî em dixeniqandin. Îske îska mêrê mezin bû. Ya kulfetan û zarokan dezmalê gişka şil bibûn û li heviya xeberdaneka xweş bûn wekî ji dilê me bê, dilê tevrabûyî sêkin bike û okîsê remetî berê xwe bi cimatê de kir, cî nîşanî destebirakê xwe kir wekî rûnê û got. Cimat, birano, pizmamo, xwişkno, dêno. We xeberdana Hesen Axa bihîst. Heta niha geleka re tarî mabû. De niha bidine heşê xwe, bizanbin çika kê aliyê me kir. Hesen Axa, birayê delal, em weke mala Xwedê ji te razî ne. Em dûr û nêzîk xulamê te ne. Çi kêmasiya me hebû bibaxşîne. Me çi ji te re kir? Li te û lawê te xweş helal be. Tu ku bi xêr û şayî vegerî mala xwe. Ji torina mala Sêrxûn re bibêje, Xwedê mala we û dînê we yê teze xirab bike. Hûn bûne sebebê me û vê roja me. Û ji çi re hûn îro bi me re nîbûna? Û ji çi re êlan Sîpkan wê wiha ji hevdu dibirî bibiya? Lê gelo em ê edî çi çaxê rastî hev dibên? Neviyên me yê hevdi bibînin an nevîçirkê me ez nizanim. Û wê çi ji me re bibêjin wê jî ez nizanim. Wexta ku wî issa dilê me dax kir, agir û şewat pê vedida. Lawikekî qemerî bedensûr ji nişkê ve ji cê xiribû li ber cimetê û axê temane bû, îzna xwe xwest û liveliv xeberdana xwe ya bi kela tijî wiha dest pê kir. Hesen Axa, Xalê Okîs, Cimet, ez xulamê we me. Xulamê Xwedê bî law ji her aliyan gotinê da. Bira ji Hesen Axa re oxir be. Kîjan xêr e, bira bê pêşiya wî û lawên wî. Çi ku dimîne pirsa jihevqetandina me, ez dikarim vê yekê bibêjim. Waye ez dibînim wê roja şayê, tavê, xaşiyê, gava ku ev cimeta zêrandî ji hevdu qetandî wê rojekê bigihîje hevdu û ris mirazê me di çavê me de nahêle û roja îroyîn wê bimîne çawa issa bîranîn. Hesen Axa edî xwe zeft nekir. Ji cê xwe re bû, di nava cimetê re hat gihîşte wî zilamî, Qayîm hemêz kir, eniya wî ye keve ramûsa û gotê, Law mala xwe me destê belengaziya aqilê xwe xirab kir û çû. Belkî Xwedê min hez bike hûn rast bikin. Ez mal û halê min bira qurbana wê rojê bin. Gava ku cimeta me wê dîsa bigihîje hevdu. Û xatirê xwe ji her yekî me xwest û me temaman oxira xêrê jê re xwest û em pê re derketin wekî wî şîrhelalî verê bikin. Û Hesen Axa bi rê ket. Em bi gund û gundîtî li ser bilincîkî xêlekî sekinî, me di piştê ve lê dinêrî. Heciyê Cindî.